Gelek cara ez tişt nadibînim dost û hevalên hêja ji me re tişt nadişînin yanî dibêjin mamoste filan kes êrişî te kir, mamoste filan kes vê li ser te nevisand û medya xapoçî ez wan nas dikim yanî ev ê medya çêkerên xapoçî, nivîskarên xapoçî ê giregirê wan, ê gubegubê wan, ê qereseyê wan ez wan nas dikim. Yek bi yek. Lê hinek jê carna nû tên meydanê bi rastî ez naz nakim yanî kî ne ji ber ku ez wan naz nakim yanî ez wan nabînim yan wan biçûk dihesibînim. Na, ez naz nakim wekî takekesî ez wan naz nakim. Biraderekî navê wî Menderes, ez Menderesekî naz dikim demekî muhasibê azadiya welat bû dema ku ez nivîskarê azadiya welat bûm. Menderes muhasib bû li Sorguçî belkî niha li me temaşe jî dike silavê xwe jê re dişînim eger dûrî apoçiya ketibe. Eger mabe apoçî mabe xapoçî ez silavê xwe jê re naşînim. Teyb temel heta niha xapoçiyê ez wî naz dikim silav ji wî re tune. Emîn heta niha xapoçiyê silav ji wî re tune. Samîtan xapoçiyê silav ji wî re tune. Mem Mîrxan xapoçiyê silav ji wî re tune. Kesên ku mane xapoçî ji hoşeng û sê silav ji wan re tune. Hinek kes wek vî biraderê Hanev Menderes ez wî naz nakim bi rastî yanî dibêje we vîdyoyê me dibe vîdyoyê çi halê çi biraderê hêja min xewnê şeva jî te nedîtî ez naz nakim tu kî yî tu çi yî rewşa te xebata te mine vîdyoyê te bi kar anî yanî zaten ez li ser TikTokê ne aktîfim gelek kes gelek birader vîdyoyê ku ez diweşînim li ser kanala xwe û li ser kanala Xanî TV ji xwe re bikartînin rexne têde hene nirxandin têde hene enformasyon têde hene qerf û henek têde hene ji xwe re bikartînin ji xwe re dikin alav li hemberî rêxistina xapoçî tevgera xapoçî û bikartînin. Ez aslen ne aktîfim li ser TikTokê yanî çend hesabê min î TikTokê xapoçî êrîş kirin raport kirin û yanî sekinandin. Hesabê min ê Twitterê li Bakurê Kurdistanê qedexeyê xapoçî raport kirin. Aynî tişt li hemberî mamoste Nîzametdîn jî hesabê wî raport kirin lê tiştê xweş ew e ku mamoste ev enformasyon anîye mamoste Feqê Teyran ku kesê ku raport kiriye li îmêla wî Abdullah Öcalan têde nivisandî ew ê ne ew e ev mijarekî din e. Me bez cê ku ez li ser TikTokê neheqwase aktîfim. Ez nizanim tu li ser TikTokê heyî ya tu tuneyî yanî qusûrê negire yanî ev çîrok mîrokê wela vîdyoyê te yanî qet temaşe nekirî yanî ez tişê te yanî tu çi dibêje tu çi nabêje tu rexneyê PKK dikî tu PKK diparêze bi rastî ez vê mesela hanê ez nizanim bigînin wî jê re bêjin ku tiştekî wilo tune yanî. A di duwa yanî ev mesela rexne ku carna hinek kes dibêjin hoşeng êrîşî serokên Kurda dik. Êrîşî serkirdeyê Kurda dike. Kurokê serkirdeyê Kurda me êrîşî kî kiriye? Hey xwelî ser me êrîşî kî kiriye? Me êrîşî mele Mistefayê Berzanî kiriye? Na. Me êrîşî Mesûd Berzanî kiriye? Na. Berê dema ez xapoçî bûm dema el Şamê bûm min rexne dikir. Celal Talbanî, Mesûd Berzanî rêxistinên tevgera siyasî ez xapoçî bûm wê çaxê dema ez li Şamê bûm. Berî 20 sala berî 25 sala divê qunaxa hanê de yanî. Lê ji 15 sala û vir de ez rexne tenê li tevgera xapoçî dikim û ez li ser heqiyê bûm û dawî wek me derket. Binerin xapo we gihand kîjan qunaxê. We gihand qunaxa ku hûn ji xwe re bêjin terorîst û li çepik axin û tilîlî bikin
وبشێوەیەکی فەرمی و دناوە بەلگەیەن دەوڵەتا تورکیدا وێن وەکی ڕێخستنێکی تەرۆرێ هاتن ناسکردن کی یعنی سەرۆکی کورداکی خاپۆ ئەس سەرۆکێ کورداوی نابینم ئەس ئاژانێکی میتێ خۆلام و زلامێ میتێ و دەوڵەتا کورد بینم ئەس خاپۆ وەکی سەرۆکێکی کووردا لێ نانەڕم توش خوڕ لێ وەکی سەرۆکێکی کووردا دنەڕێ بکەیفات سەرۆکێکی یەکی تەنێیە نە هەموو سەرۆکێ کووردا وان دەرە و مەرەوێ سەختە ئێریشی سەرۆکێ کووردا دکە ئێریشی نزەم ئێریشی تەفگەرە خاپۆچی و سەرۆکێ وێ خاپۆ دکم وەکیدن تە ئێریشی ترێخستنێ نە ئێ کوردێن ئیرانێ ژبیلی پەژاق شخوا پەکەکەیە پەیەدەش خۆ پەکەکەیە یعنی چی ئێریشی سەرۆکێ کورداوەکی دمکردی ئێریشی سەرۆکێ کووردا دکە نابێژن تەنێ وەکی باکووریا گوتی سادەجێ سەرۆک خاپۆ ئارمانجا هۆشە گۆسێی و تەفگەرا خاپۆچی نابێژن لێ فرە دکن و پان دکن و سەرۆکی کووردا چکی وڵۆتە دەیە ئەف دەرە و مەرەوەی هاانێ دەرەوەی تەفگەرا خاپۆچیش بۆ خەڵک ناز بکن ئێریشی سەرۆکێ کووردا دکە مالا منێ سەرۆکێ کووردا خاپۆ سەرۆکێ کوردایی جمعا بریندارێ کووردا بکوشت هەندرێش کەفتات و سەرۆکێ کوردایی دۆران کالکان یەکی تورکمێنە دەست ئاڤێتی بدەها کەچکێ کووردا و سەرۆکێ کوردایی خاپۆ لە شامێ و لە ڕۆما تشتێ کرد ژێرما دەست ئاڤێتی بدەها کەچێ کووردا و هەرن لە ژ نەجدەت بڵدان بپرسن نەژمە بپرسن بێ خاپۆ چی کریە هەرن ژ شەمسێ قەلچ بپرسن ژ من نەپرسن هەرن ژ ئایفەر کایا بپرسن ئاکولی ئیتالیا بێ خاپۆ چی کریە ژ من نەپرسن سەرۆکێ کوردایی سەرۆکێ تەیە هەی خاپۆچی سەرۆکێ تەی نە سەرۆکێ من و نە سەرۆکێ کوردایی دەماکۆ ئەز ولۆ ڕەخنە دەکەم ji بۆ گەف مەسەلە زەلال بە عادت وە خۆشەنگ خەبەرا دەدە چێر و دژونا دبێژە ڕەخنەی وی نەزانستینن کورۆ ئەز ینی شتە هەیە ئەز مناقەشە فرێدرێک نیتچێ دکم یا کارل مارکس یا میشێل فۆکۆ دکم ئەز مناقەشا یەکی کو gelê Kurd xapandiye û çêr û dijûna ji gelê Kurd dike heqaretê li şehîdê gelê Kurd dike dibêje Mustafa Kemal Atatürk ne dijminê Kurdayê kujerê Şêx Seîdê Kal û hevalî wî ê ku hatin dardekirin kujerê wan Mustafa Kemal Atatürk xapû dibêje eviya ne dijminê gelê Kurd baş eviya dostê gelê Kurd e Mustafa Kemal Atatürk ê ku pesnê Kemalizmê dide ê ku pesnê Toranîzmê dide ê ku pesnê Seltana Osmanî dide ê ku pesnê Seltana Selçukî dide yekî heqaretê bi Kurda bi Ereba bi Erbena dike Ereb hewara xwe bi İngilîza gihandin ji bo wan ji Osmaniya ji Enwer Paşa û Telhet Paşa û Cemal Paşa xelas bikin apoj mir nîsa tê vedgerê pesnê Seltana Osmanî dide ez viya çi munaqeşê pêr bikim yekî distê Kemal Atatürk ji xwîna Şêx Seîd û Seîd Riza û sereldana Qoşgirî û Zîlanê û kompujiyên bi serê Kurda hatî distî wî dişo ez ê çi munaqeşa vî bikim ez ê bi çi mintiq û bi çi heqil û bi çi zanebin û akademisyen û bi rewşenbîrî munaqeşayî bikim yek ji mir dibêje ku Mustafa Kemal Atatürk heqî wî hebû Kurda bide ber kêrê ez ê çi jêr bêjim ez ê bêjim na û ilim û tarîx û nizanim çi yekî ji gerîlar dibêje wekî kera ew ji gerîlarê bi vîdeo li pêşiya gelê Kurd rûniştî li ser masê Cebbar Qadir rûniştî û Zibêr Eydar rûniştî vîdeo heye di 1950 de ew dil bi xwîndara jî bi rêve dibe wê programê han eşkere ye
لپیشیا جب اکادمیسیەنێکی وەکی جەبار قادر کونە هاڵ هۆلەندایی و گە دبە ئاپۆچی گە دووری ئاپۆچیات گەvê گە نێزیکی wan dike bê helwest ez wî dibînim ez gelek cara li civîn û civata merheba wilo silavê dike lê ez wî nas dikim hazir li ser masê li hemberî milyona gelê Kurd li hemberî Cebar Qadir li hemberî Zibêr Aydar xapoyê we serokê we yê Newnewî serokê we yê Tewtewî serokê we yê Ewewî ji gerîlar got wekî kera ji gerîlar roşkî ji roja we dîtiye gotinekî dervayê rêya ji gerîlar min gotiye haşa çikî wilo min negotiye serokê we çêrû dijûna dibêje serokê we dibêje vegerin li vîdyoyê wî bi Tirkî û bi Kurdî gotina herî xweş li cem apo şerefsiz fahîşe orospê çicuk ev gotinê apo ne ev gotinê xapo ne ê ku li cem xapo mane kadroyên PKK bere derkevin biaxivin bêjin xapo suzlika wî ferhenga wî ev e ez yekî wek vîya zê çi pêr mûnaqeşe bikim ez ê çawa bersivayî bidim maviya ne İsmaîl Beşikçiye bi şêweyekî akademîk û rewşenbîrane ez bersivayî bidim çikî wilo tin ne yekî dînokeyî yani ez ê çi jê re bêjim yani tevgerekî ku xebata gelê Kurd keda gelê Kurd ji a ku piştgiriya PKK dikir terorîze dike ez ê çi jê re bêjim ez ê çi bersivayî bidêm ez ê çi wilo bi bihna fireyê me wela bihna min e fireyê birêz Menderes qusûrê negire tu ê wek te bihna min e fireyî yani ez nikarim li ser xwîna şehîda bazariyê bikim na ê ku ji şehîdê gelê Kurd re bêje terorîst ê ku ji mezlûm Dogan re ji Egîd re ji Masûm Qorqemaz re bêje terorîst û bibe belge û di parlamentoya dewleta Tirk re derbas bike ez ê serî wî di ca Baxçelî kim û serê Baxçelî di ca wî kim te nas kir ez çima wilo dibêjim ê ku xebata gelê Kurd ji bo serxwebûn û azadiyê û ji serxwebûn û azadiyê birûmetir tiştekî ne ê ku vê xebata hanê terorîze bike ez ê serî wî di ca Atatürk kim û serê Atatürk di ca wî kim te nas kir a rewşenbîriya herî qeşartî û herî dîrekt û herî baş ev e ê ku destê Kemal Atatürk ji xwîna gelê Kurd bişo ez ê wî rezîl û riswa bikim ez ê çi werim nîqaşê pêr bikim eviya nîqaş pêr nabe yani bi dibêjin wela hoşeng sert e kuro çi sert hey xwelî serno çi sert eviya em firotin Tirka em firotin Colanî em firotin Saddam Hüseyin em firotin Hafız Esed em firotin Xumeynî em firotin Xameneî em firotin Rûsa em firotin Yûnaniya em firotin Ermenistan deverekî di dinyayê nema û em nefirotin wan ez ê çi werim pêr mûnaqeşe bikim ez evim ê diecibîne ser seraser çava ê ku naecibî jî bi kêfa xwe yî temaşe nekin ma tu zorê li ti kesî nekiriye û ê ku wilo xwe dibîne çêra xwe û wilo zilam û mentiq li heye bere were em guftugû bikin belgeyên li cem me hene û belgeyê li cem wan hene hûn kî dixwazin yani ew qas yani divê mijara henê de divê mesele zelal be kesek neyê yani ji min re behsa rewşenbîriyê neke ez çêra xwe dwarê nivîsandinê de ez heme ez ne mecbûrim yani ez werim ji cem Mamoste Menderes re bêjim ez va ez evim me vê kirî nikarim her carê dubare bikim û ya min xwend mi posta wî dît û ev kommentê xapoçiyên sexte û ji min re dibêjin wela nizanim yek li derî wî dixe diçe ban polîs dike polîsê girû ez ê ban polîs bikim ji ber ku tu tevgerek terorîst e ji ber ku rêxistina te terorîst e ji ber ku te hevalê xwe kuştiye ez yani normal ez ê ji polîs re bêjim ez dibin gevxwarin û çavsorkirin û tehdîdê xapoçiya de me ev normal e bes ez ne wilo me yani ez diçim û têm û li Misrê û li Çêk û li Almanya û li Holanda û ez digerim û ez hesabê rêxistina PKK bi 5 qurşa kirbaş mala xwe dernediketim